Lê taybet jî gotûbêjên di navbeyna hêzên Sûriyeyê Demokratîk û desthilata demkî ya Şamê de. Her wiha pirsên din girêdayî çareseriya pirsa Kurdî Rojavayê Kurdistanê. Siyasetmedar û akademîsyen Abdulbasit Seyda ji bajarê Uppsala yê Swêdê mêvanê min e. Silav bo te kekê Abdulbasit, sala te ya nû pîroz dikim ji Hewlêrê heta Uppsalayê. Kekê Abdulbasit destpêkê de dixwazim bipirsim yanê diyar e ku yanê li ser civînê daxuyaniyeke Hêzên Sûriyeyê Demokratîk hebû dibêjin em ê civînan berdewam bikin. Gelo pirsên nakok di navbêna aliyan de hene? Çima ev mijar wisa bi berdewamî her yanî sernakevê pirsên nakok hene di vê derbarê de ger Dîtina te bigirim kekê Ebdulbasit. Spas gelekî kek Cemal û sala te jî pîroz be ji Uppsala heta Hewlêrê û wek silav ji ê ku li me dinerin û guhdarî dikin û yanî bêguman yanî sala nuh yanî hêviyê mezin jê hene lê belê guhartinên mezin jî li ser sewiya dinyayê çêdibin hûn giş dizanin pê roja Yekê ji sala pêşî de te dî tiştê ku li Venzuela çêbû kanî nebê li cî li din çêbibe li Îran ana rewş gelekî dikele. Îca rewşa Sûrî jî bi min mere nikare ji vê cuda bike. Yanî pêv girêdayî ji xwe ji ewilî de mesela Sûrî berdewamiya tiştê ku li Xeza çêbû li Libnanê çêbû berî wê û yanî gelek tişt faktor tê de. Hikûmeta Sûrî a demkî bi me ew bi xwe jî xweşik rûneniştî hîn û hîn bi xwe tu jê fêm nake bê berê wan li kû de yî û çawa yî û rewşa Sûrî gelekî zehmet e. Sûrî ê ku vedigere dîroka wê nî kevn ku ku me re dixwîne yanî di vî sedsalê talî de yanî gelek Nakokî û konflîkt li ser Sûrî hene û hêzê ê heremî û ê navnetewî dixwazin destê wan di vê meselê de hebe. Îca ji loma her yek ji alî xwe de dixwaze bikişîne bi alî hêza xwe de. Îro tiştê li Cenûb çêbûye, li Quble yanî bînin Îsraîl rolek wê nî serekî heye. Li alî Sahil meselen Rûs belkî ne dûr bin ji meselê, ne dûr xeynî Rûsa jî hinekî hebin yanî Îranî bin ê din bin yanî vaya gelekî gelemşey yanî. Rewşa Kurda jî bi me yanî ew jî gelekî gelemşey ye. Yanî tev li hev e û gelek faktorê ê li deverê mesela tesîr dikin. Ana ne tişkî veşirtî mesela pkk yê mesela Yanî wek bêjin daxuyaniya Abdullah Ocalan e mesela prosesa ku aşîtiyê ew ji alî xwe dibê a aşîtiyê û demokratiyê alî hikûmeta Tirkî dibêjin a tunekirina terorê li Tirkî yanî û ev aya şopê xwe dihêle ser mesela PYD'ê û ser mesela Qesedê bi tevayî cejloma yanî gelekî tevlihev e. Lê belê li vir hek te rê bida me yanî bi me yanî şêweyê gudan û sindin bi Şamê re hat kirin bi min ne gelekî xweşik meşiya. Ev jî mesela ecele bû hinekî mesela rolek Emrîkî tê de hebûn piştî Piştî bûyerê ê ku li sahil meşiya yanî di cî de berê xwe dan meselê ê wek bêjin eskerî, leşkerî ê emnî û şoxlê asayîş û ê din wan yanî ne di warekî siyasî de li ser meselê sekinî. Pirsa Kurd li Sûriyê em giş dizanin pê ev sedsal e emrê wê û bi şêweyê rêxistinî û ê din wan ji 56 a di 57 a di dest pê kirî û berî wê hewldan hebûn. Ji roja Sûrî çêbûye ev problem heye û ev heye çarak siyasî jê re divê û dan û sindinek siyasî û Kurda di ber xwedayî re bena rokê jî texsîr nekirine û rokê jî wek bê hepsê hepsê Sûrî Yanî vala nebûne ji Kurda ê ku di ber xwe didan ji bo mafê xwe, mafê ji ber Kurd tim ez bêjim li Sûrî yek jê mafê me tiştek tune a di dua te'de li me dibe yanî te'dak dualî li mero dibe. Lê belê vê taliye mesela Qesed çêbû em giş dizanin pê çilo çêbû çawa çêbû û hat girêdan bi bi projeyê ê ê heremî û ê navdewletî û mesela terorê û mesela ê din wan ê wexta ku dan û sendin bi Şamê re çêbûn. Pêşî ez dixwazim tişkî ji Kurdar bikim û vê meselê çareser bikim û mesela Kurdî îro li temamê Sûrî hatî qebûlkirin. Yanî kesek nikaribe pirsek Kurd li Sûrî tune yî. Ereb kîjan ê ku gelekî tund bi û ê ku şofînîst bi jî lê belê vê meselê qebûl dike. Lê belê îro wexta dibe mesela Qesed yanî gelek deriyê din vedibin. Rola Tirkî di meselê de heye, wek bêjin tiştên kevn hene, tiştên nuh hene, tiştên heremî hene. Îro Qesed jî em dizanin pê rastî bi îşê me bi pkk û wana nemayî lê belê xuya dike hîn kenal hene. Kenal heke çi bi Îmraliyê re be, çi mesela bi bi Qendîl re be, ê din be. Elmuhim avaya jî ez ne gelkî di vê meselê de min ji ber îro hêzên Kekê Abdulbasit tu zanî ez dixwazim vê yekê bizanim. Tu zanî niha li hin li gora hin agahdariyên me. Yanî agahdariyên ku min bi xwe jî wergirtine, ew aliyên ku li gel hikûmeta Sûriyê jî daniştine. Mesela wisa dibêjin, dibêjin ku Ehmed Şerh bi xwe weke şexs tu dijayetiya wî ji bo çareseriya pirsa Kurd li Sûriye tune. Ya wî bi xwe û xwe bi awayekî gelekî erênî jî yanî nêzîkî vê meselê dibê bawer bike yanî mesela ji min re hatiye gotin gava ku gotine yanî Mezlûm Ebdî bi xwe pirsa Kurd aniye ziman, Ehmed Şer destê xwe daniye ser her du çavên xwe, gotiye ew cihê pirsa Kurd ser her du çavên min in û ez di mesela Kurd de pêwîst nake tu bêje ji xwe ev mesele divê were çareserkirin. Gelo kargeriyek, bandorek li ser desthilata Şamê heye yan jî di nav xwe de ne hevaheng in ku di mesela Kurdî de heta di mesela pêkhateyên din de jî desthilata Şamê yanî gelek giran hereket dike. Tu çawa dibînî Kekê Ebdilbasit? Spas gelekî kek Cemal. Tiştek te kerem kir min jî bihîst. Yanî berî ku ev tiştana derkevin jî yanî hinek ê ku ew dîrek dîtibûn yanî hinekî ji min re hat gotin û ê din got bê mesela kurda yanî wek bêjin ez zanim te'de li wan hatiye û ez zanim heqê wan heq e û ez ê pê rûnêm. Heta hineka jî yanî ji min re gotin çi rast e çi ne rast e yanî ê ku nêzîkî bûn. Yanî wek mesela ez ê tiştna bidim kurda, kurd bi xwe yanî hêvî nakin ku ku ez ê wilo muwafeqe bikim. Lê bes mesela Qesed ji loma min ê ev bigota, min dixwest ez wê fikrê temam bikim. Yanî Qesed bi mesela Tirkî ve girêdayî ye û Tirkî jî em çavê xwe jê negirin. Yanî Tirkî yek jê qewetek mezin e di herêmê de. A di dua Tirkî wê nexwaze bi çi şiklî bi ku kurdê Sûrî bigên tiştna ku kurdê Tirkî negiyanê. Yanî avaya heta jê bê wê wê di ber xwe bide. Îca bi me ku biliqiya mesela kurdî biba mesela kurdî Sûrî. Yanî wexta ku piştî ku ew civîna ku li Qamişlo kirin, ew konferansê Qamişlo ê yekrêziyê û bi hevdu re bûn û ê din wan çi kirin, wefdek çêkirin. Ew dan û stendina Şamê di riya wî û wê heyeta hanê re baye û meselak siyasî ba. Piştî te siyasî li hevdu kir, mere îca dû re di re van meselê kanî çilo mê tê kev nav hevdu dû çilo îdarê û ê din wan. Ema ji niha ka te berê xwe da meselê îdarî û meselê leşkerî û meselê ê ê wek bêjin asayîş û ê din wan, yanî wey gavê tê tê kev nav gelek dîtariyê lê bilê meselê tenî serekî dirin. Pêşî ez ê bidim qebûlkirin îro Kurd miletek in li Sûrî, îro heqê wan heye, te'de li wan hatiye, evaya gişt divê bê nivîsandin û bi şêweyekî destûrî dû re sibê ku xweşik tesbît bibe, dû re merê here gava din. Lê belê tu hîn negiyayî gava pêşî, tu hîn di wan meseleyê dîtariyê ê ka çilo em ê leşkera têxin nav hevdu, kî wê wê kîjan postî bigire di wizaretê dê din wan. Ê wexta ev mesele têk çû, mesela Kurda giş têk dir wek mesela pkk li Tirkî. Ana wê her nû bên em ê bêjin wê bi pkk re li hevdû nekin lê belê mesela Tirkî giş mesela Kurda giş têk dir. Û carekê min got yanî berpirsyarekî yanî wê çaxê wek civînek konferansek ev ê çê dibûn û Kurd jî hazir bûn gelek yanî ji heme parça jî hazir bûn. Min berê xwe dayî min got baş e ana we û pkk li hevdû nekir. Yanî hûn in ev sebeb, ew sebeb em nizanin pê. Lê belê 25 milyon wetendaşê Kurd in ê Tirkî ne. Hûn çi mafî ji wan re datînin ser masê? Yanî ev ev mesele ye. Yanî bi min dîs eynî şaşiyê em neketan heye. Lê belê em ketin wê şaşiya hanê de. Hel çi ye? Hel bi me qesed aneka piştî va carek û di do sisê û tu ji wan fêm jî nake kanî çi gotine li ser çi li hevdû nekirine çawa bûne di nav hevdû de ne. Heta çi derecê ji Encumena Niştimaniya Kurdî re dibêjin ez vê jî nizanim. Encumena Kurdî ana ji xwe. Bê bê rol ma, bê derket ji derve. Erê Em ez dixwazim em werine ser vê mijarê kekê Ebdulbasit lê meseleyeke din ez dixwazim bigirime desta yanî mesela ku yanî danûstandinên di navbêna HSD de û û desthilata Şamê de niha bi çi arasteyê ve diçin. Niha temam te kerem kir kekê Ebdulbasit Tirkiye xwedî ajandayê xwe ye li Sûriyeyê. Lê ajandeyê Amerîka jî hene, ajandeyê Fransa hene, ajandeya welatê din ê Yekîtiya Ewropa hene, ajandayên hin welatên herêmî yên din hene. Gelo di van çerçeveyan de tu bawer dikî ku ajandeya Tirkiye ya sereke bê û ya vayê din di destê duyem sêyem de be, ajandeya Tirkiye li ser erdê li Sûriye serdikeve? Di wê derbarê de ger Tu nirxandinekê ji min re bike Kekê Ebdulbas. Spas gelekî, spas gelekî. Na ez dibêjim îro ê ku xwedî biryar û û kare û çi bike Emrîkî ne. Emrîkî ne yanî ji alî hikûmeta Şamê jî û ji alî Qesed û ji alî Kurda da kem bibêjin. Tirkî û Îsraîl îro nakokîk heye ser ku kanê her yek wê rola wî di Sûriya bê de wê çi be. Yanî her yek ji alî xwe de dixwaze ku rolekê. Rast îro mesela kurdî li ser disekinin û îsaret ku we vaye girêdayî bi hindurê me bû emnê me be. Lê belê tirk dizanin pê ku kurd ne ew qeweta ku karibin misteqbelê tirkî wek bêjin tehdîd bikin, têxin xeterê de. Ev vê meselê zanin. Û zanin ku ku Kurd vekirî nijdan û stendina aşîtiyê re bi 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 hikûmeta Tirkiyê re ji ber Tirkî qewetek mezin û hêr hêzek mezin e û îro problema mezin a Kurda ku li wê de yanî divê ew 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 çareser bibe. Lê belê Emrîkî ana ji bo çi wilo dikin? Emrîkî eceb ev kaxet xistine destê xwe de ji bo pê dextê li hikûmeta Şamê bikin heta ku îtîfaqekê, peymanekê bi Îsraîl re emze bikin, ji ber xuya dike yanî îro tiştê serekî ji Amerîka re mesela ku Îsraîl razî be û ana jî civîn belkî dest pê kirin li Parîs yanî rokê du roja wê derbas bibin ana wezîrê xariciya Sûrî çûyî û ê îstixbaratê çûyî yanî ev baye jî îstixbarat wexta ku dere ji ber Carek din ez bêjim belkî neçûbû. Hek vêne wexta çûbe meniya xwe tiştên cidî îro bi hevdu re tê behskirin. Eceb ku piştî ku ew îtîfaqî bi hevdu re kirin, ji nêv de hikûmeta Şamê wê wê Amerîka destê wê bêtir berde mesela Qesed û mesela wek bêjin rojhilatî yanî bakurê Sûrî yan na mesela yanî bi me faktorê esasî Amerîkî û Amerîkî jî Trump e û Trump Ji xeynî Xwedê û Trump pê ve nizan pê çi di mijî wî de dirûdê. Kekê Ebdulbasit yanî mijara herî giring ku cenabê te anî ziman û Kurd hemû jî li her çar parçeyên Kurdistanê her vê mijarê derdixin pêş. Mesela yekrêziya Kurdî. Yanî bidestxistina Mafên Kurd bi destxistina ez ji te re bêjim bicîkirina di destûrê de ya nasnameya Kurdî, zimanê Kurd yanî mafên Kurdan di destûrê de jî yanî bi yekrêzî Kurd zêdetir ser nakevin di Şamê de û bo çi heta niha Hesede di vê derbarê de yanî mijara leşkerî ku ew rêkeftina dihêya darê jî Heşt qal in, mesela leşkerî yek ji wan qala ye. Yanî HSD jî vê yekê nafikirê ku mijarên din derkevine pêş mimkun e destê wê xurttir jî bike. Ne wisa kekê Ebdulbasit kerem ke. Belê. Spas gelekî. Yekrêzî ji xwe em giş dixwazin mesela yekrêziya Kurda û li temamê Kurdistanê yanî ana li cem we jî em dixwazin yekrêzî hebe wayî meselen ku kek Doktor Fuad Hisên meselen pêşkêş kirine mesela bibin wê nerê ê Serokkomarê Iraqê ê em gelekî bi hêvî ne ku yekrêzî çêbibû bê qebûlkirin û Kurd xwe giş xwe bidin ser vê meseleyê de. Yanî em em vê meseleyê dixwazin û wek mesela ji ber qewetekê didin me re. Yanî Hesed jî ana dan û sindinê wê wexta ku kirin Yanî gerek ji roja ewilî de yanî hinek ji Encumena Kurdî Niştimanî bi xwe re bibirane heta bide xwînkirin ku Kurd bayê ev vê meseleyê de ne û pêşî li ser mesela siyasî behs bikirane bi hikûmetê re. Madam hûn dibihîzin ku şer'e bi xwe dibêje te'del Kurda hatiye û tê qebûlkirin û mesela Kurdî meselan hatî naskirin li temamê Sûrî û gelek dokumentê ê Belê. 2012 heta aneka hatîne derxistin û li mesela kurdî munaqeşe ne gelekî mezin bûne. Bê meselê gerek ez bidim pêş. Ema îro ez bikim kanî wê posta min î leşkerî çi be, kanî îdare ez ê ez ê di ku de bim û ez ê nizanim çilo bim. Bi me mesele yanî zehmet dire. Emrîkî jî ewilî dijî danûstandina wan bi mesela Hesedê re û bi mesela bi deverê re yanî bi me di warê îstixbaratî de û leşkerî de mesela siyasî nekirin. Yanî Emrîkî heta aneka negotinê îdarak zatî heyî û bar dan û stendin nekirine wek ser mesela îdarak serbixwe ku ku li wê de heyî. Bêtir meselê eskerî ne û gotên jî berpirsiyarê eskerî ê gotên hazir dibin ne ê siyasî ê ku ku karibin yanî siyaseta Amerîka bidin xuyanîkirin. Îca em bêhêvî ne ku ku ana dîs jî me re vegere û wek bêjin rê bide wê heyeta hanê ez carekê di dua siya çûm negiyam tiştekî Ez ê bi bavê min. Ev mesele çareser nabe ille bi şêweyekî siyasî, kerem bike heyetek siyasî kurdî ji deverê gişt bera bên hazir bibin ji wan berdin. Belê. Gelek spas bo te kekê Ebdulbasit Seyda ji Uppsala li gel me bû.